Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara ve mijara me ya vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi bandora Lûtka Helsinkî li ser krîza Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Ev mijar wê li gel her yek ji mamoste Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî, herweha mamoste Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye, mamoste Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî were gotûbêjkirin. Belê temaşevanên ca hûn jî karin beşdariyê li gel min bikin û pirsyarên xwe arasteyê mêvanên stûdyo yê Skype jî bikin di rêya komêntan ve. Mamoste Fewaz ji cem te dest pê bikim. Ji dema ku krîza Sûriyê dest pê kir, şoreşê dest pê kir wek em bêjin krîz têk çû roj bi roj, çendîn civat, danûstandin, lûtke hatine lidarxistin ew jî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bi giştî. Herî dawî jî lûtke, lûtka ku berî nehate lidarxistin lûtka Sûçî bû ez ê ji wê dest pê bikim ku navbera serokê Rûsya, Êran û Tirkiye dihate li encamdan. Piştî wê lûtkê, lûtka Sûçî, rewşa Sûriyê têk çû, bêhtir opozîsyon zeîf bû, rijêma Esed bihêz bû, navçeyên Kurdistanî Efrîn kete bin destê Tirka de, Minbic yek ji wan encama ne we kete bin destê Tirka û Amerîka de. Lê ya herî dawî lûtka herî dawî lûtka Helsinkî bû navbera Vladîmêr Potîn serokê Rûsya û Donald Trump serokê Amerîka de. Ku çendîn mijarên navdewletî gotûbêj kirin bes yek ji wan mijaran ew bû krîza Sûriyê. Bi nerîna te piştî vê lûtkê ya ku di navbera her du serokan de çêbûyî çi tê pêşbînîkirin vê carê ji bo Sûriyê? Gelo yê weke lûtka Sûçî bê bêhtir aliyê rejîma Esed wigire yan ku wê em bêjin tewazinekê durist bike yan? Belê. Saet xweş silav û rêz bo temaşevanên hêja. Ji xwe ev bûyerê te behs kiriye û qonax in yanî çi kongir bin çi dîtin bin bûne qonax di van kiryarê rewşa Sûrî ya bêhtir di bin destê dewletê xwedî hêz yanî bêhtirîn Amerîka û Rûsya Dikare bêje û hinek rola yanî van dewletê herêmî yan ê derdorî Sûrî jî hebû. Bêhtir opozîsyon wek xwendina me kevn yanî ne tişkî nuh wextê em bêjin çima li paş dikeve ji xwe diyar e yanî yek jê ew kirasê misilmantiyê û ew Kesên yanî pê re dibûn ev mîlîşyat û ew hemû bi diwarê îslamî û selefî jî gelek jê dihatin nasîn. Em gelkî di vê meselê bi dû nakevin. Em ena mesel marûf in û bi nezanî bi rastî rahiştine vê meselê xizmeta rejîm jî kirine. Di dema dawî de yanî wek qonax em nas dikin yanî vê dema dawî tê xwestin ew çek Çekê giran destê van grûpa bê komkirin, bê wergirtin yanî radestîkirin, radestîkirin rejîm bêhtir heger hêzên di hin karibin wan çeka top bikin yan kom bikin li cem xwe û wana bihêlin di hala Yanî sivîl bêhtir yanî hala sivîl dema tê jiyana wê peyda bibe di van herêma de ê te bi nav kirî yanî xeft tesîd bê çi ye. Di qonaxa dawî de bi rastî yanî tiştin ana xweş îca diyar dibe yanî mesela te başûrî Sûriyê te behs kiriye ji xwe berçavayê û her kes dibîne çi dibe nabe yanî û berî wê jî a Ğûta bû û tevadul edwar jî çêbûye navbera van dewleta bêhtir Rûs Ew ê li pêş in wek tu bêjî wekalet stendin ji Amerîka jî em karin bêjin lê ne ne bê ne bi nerîna wê dike yanî yanî tesewura min bi şêwra Amerîkana dike her wiha yanî wed'ê Sûrî. Wed'ê Sûrî dawî jî Îsraîl jî daketî ser xetê bi rastî û mewdû'ê Îran jî ê herî germ e yanî. Fe mewdû'ê Îran hat xuyanîn yanî dema herêm dixwazin ne Sûrî tenê derdor jî di halak aramî de be tê xwestin ev ê karîbûn agir pêxînin rol û dewra wana kêm bikin yan yek jê Îran bû rol stendibûn ne inu nedidîtin yan nizanîbûn Amerîkana û xeyrî Amerîkana ber çav bû xuya bû tê xwestin wê dewrê bilîze. Dewra ji hevxistina van bingehê van dewleta bêhtir yanî Iraq, Yemen, Sûrî ta radeyekî Libnan e. Fe ji bo wê ana tê xwestin sînorekî, Hacizekî ji Îran re bê danîn, zeîfbûnekê lê xuya bikin, derdor derdorî wê yanî dorpêç bikin, ev dibe. Îsraîl jî ser xetê yê bi rastî wek me got, sînorê xwe dixwaze biparêze. Îro ro dixwaze Mamoste Fawaz, derencamên vê lûtkê bi nerîna te wê bêhtir di berjewendiyên rejîmê de bin yan jî di berjewendiyên aliyên din de bin? Wela di destpêkê de di berjewendiya rejîmê de ye. Yanî îro ro rejîm fêde jê kiriye û xisûsen wext teban me dixwest ez vê bêjim yanî dema Îsraîl ser xetê ye, Îsraîl sînorê xwe dixwaze. Kî jî ew hêza karibe sînorê biparêze rejîm e. Bi rastî. Yanî ev hêzê dê bi nezaniya wan a, bi slûbê pê kar kirine, her kesî ji wa bi hesab yanî pêkhateyê Sûrî berî dewletê derdor yanî ji wa bi hesabê nerazî ye. Fe ji bo wêna dewr ana ka bêhtir Rûs dilîzin lê Emêrkî wek dihat fêmkirin û xwe dûr naxin yanî belkî bi xwe dihisin jî wek me fêm kirî wek encam ji vê lotikeya te behs kiriye Emerîkî zû zû nakişin yanî ew jî dixwazin cênigê wana hebe ta ev meselê sereke bi cî bibin û yek ji wana wek me got a Îran yanî Îran zeîf bibe Îran yan dewrkê Rejîm bilîzik karibe hêdî hêdî wana derxîne yan dewra wan nehêle. Fe di vir de îca merhela di dua ji rejîm re hey ne baş bijî yanî tesewira min rejîm bi xwe wê bibe du qet yanî rejîm îro ro beşikî di bin kontrola Îran de ye û beşikî naxwaze wê bike dixwaze ew sermiyanê welatê xwe be û vegere ew qonaxa kevnî berê yanî wê vegerîn ji xwe re. Belê. Em naxwazin têkevin wa tefasîla Baş e. Mamoste Ehmed Zebirî xwe dime devte piştî lidarxistina lûtke Helsinkî bi du rojan navçeya kêmkirina astê şer ku li başûrê Sûriyê bû li Der'a diket yek ji bihêztirîn navçeyên kêmkirina astê şer bû lê demûdest Ew navçe hate jinavbirin ku bi serperiştiya Amerîka bû ew navçe hatibû damezrandin. Bi nerîna te em karin vê demê bêjin ku jinavbirina wê navçeyê ya kêmkirina astê şer yek ji rêkeftinên nehînî yên lûtka Helsenkî bû? Di pêşî de temaşevanê te û guhdarê te û mêvanê te rêz û silav ji te bare û ji te Gelek spas mamosta. Spas xweştir. Di baweriya min de em ê gotina Henry Kissinger vegerînin. Henry Kissinger di carekê di di kitêba xwe de gotî, Heger tu tiştek siyasî bivê bimeyiîni jê re heyata çêk. Sûrî ji bo ku şoreşa wê dirêj bike û berdewam bibe û şer tê de nesekine zû bi zû. Bala xwe bide gelek rêkeftin tê çêbûn, gelek lûtik tê çêbûn û gelek mu'temerat jêr çêbûn. Her cara ku hevdîtinek çêdibe tu dibîni meddek şeş meha lê Dirêj dibe û şer tê di berdewam dibe. Ji ber vî hawî ji bo ku zêde bibe emr û temenê şoreşa Sûrî û çi qeysî tê di xelk hevdû bikujin, hev qeysî carê hevdîtin çêdibin, kongir çêdibin û ew. Bala xwe bid di şoreşa Sûrî bê çend kongir jêr çêbû. Ma mu'temerê Enqaz çêbû, ew li Şamê û rehmetiyê û nemir Miş'el Temo îftîtah kir, jê pê vi mu'temerê Entalya bû, jê pê vi Wextê Meclis Wetenî Sûrî çêbûyî, jê pê wextê Îtîlaf çêbû û Sûçî çêbûyî û Îspanya çêbûyî û hema tu bê tu bê çi nemayî û jêr çê nebûyî. Her cara ku tiştek jêr çê dibe şeş meha temenê şoreşê dirêj dibe. Ev hevdîtina hanê jî Wek te got ka wê encam jê çi be. Em bala xwe dêne gi rejîm har bûye. Newro heya çi qeysî wê har bû, çima har bûye û çima dixwaze vegere û çima yanî ev ji me re lazim e. Kê rê daye dê vegere. Gelo Amerîka bi ra wê dev ji cihê xwe berde û her û bi xatirê we. Baweriya min di sînaryoya Iraqê jî wilo kir Amerîka. Newlo wextê di medeniyên çû eskeriyên mabû. Yanî Emerîkî wextê ku ji vir herin wê herin çavê xwe ji întîhakata bigirin ji ber wê hevdû carek din bişewitînin. Wextê ku pişta xwe bide Sûriya wê bê ez ê herim salek din wê vegerin. Lê çi bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê em wek Kurd anha ev ji me re lazim e. Ez bi hêvî min ku herdu camêrê li cem te û û û Perçakin ji Encûmena Niştimaniya Kurd ez dixwazim banga xwe bigihînim vê encûmenê, ENKS, gi guhdarî ew banga min bin. Du meh heya bi sê meh din mayî ji Emerîka re pişta xwe bide mentiqê û hero herêmê. Wê çi dike? Emerîkî heya niha li Erebê Sunne digere gi qiyada herêma me bike. Ji ber ku Emerîkî û Rûs mutefeq in, rêkeftin di nav wa de yî ji 2012 de li hevdû pe'r kirin, wê Sûrî çilo bikin. Devera gi devera gi gi lê xelk lê pir bin, yanî el eqelîye tehkum el ekserîye. Ji bo dew min eqelî xwe bavêje kê? Xwe bavêje Emerîka ya Rûsa. Ev ev sînaryo wadih e. Wê dîsa ereba bihêlin me hukm bike. Li vê de divî be encûmen xweşik fêm bike. Du carî çûne Emerîka dibê ka we çilo dibê çareseriya doza kurdî li hundirê Sûriyê dibê herin ba Mesûdê Berzanî. Rêz û silav ji cenabê Serok Mesûdê Berzanî bavê kurdayetî û netewî. Bes lê divî be encûmen fêm bike heger Emerîkî bi ra dixwestin bi ra gudxwestin Doza kurdî di hundirê Sûriyê de bi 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 başûrê Kurdistanê bizeliqînin ya hel çareserî ji wê de ji mer wek çirûskê bînin bera ev guhar bû di guhê wa keve Emerîkî vê nakin. Emerîkî doza kurdî di her perçakê de munfesil dixwazin hel bikin. Ve mana xwe li duweylat kurdî ye dixwazin çêkin lê ew duweylat kurdî ye mutenahîre ya na. Heyana mutenahir in, teban siyasiyên mutenahir in, ne eskerî in, Xwedê ne ki bigihê eskerî in. Divî bi encûmen rabe xwe amade bike, xîtaba xwe biwehidîn. Ev yek. Çi ehzab tekane û çi wek meclis tekane divê xîtabek muwehed bi, biqedimînin ji Emrîkya re in û exê em li ser xaka xwe ne. Em ji xe û em ne neyazik in ji ezmana neketine li ser vê xakê. Em xwediyê wê ne ji 4000 û 5000 sal di em ji cihê xwe neqeniqîne. Ev yek. A di dua di wî bêje Amerîka narbêje heyra heger tu yê erebên sunne vayê tu qiyada wê na dixwe destê Erdogan di tu dixwazi gi gi xaka Kurdistana Sûrî jî di bin nigê Erdogan ki qîma me nayê. Erebê me yê sunne ne û û cîranê me ne û em xweşik ji hevdû fêm dikin bera ew me hukm bikin çêtir e gi em bibin muhtelik û dewletek ne. Divî bi herin vê xîtabê tewcîh bikin ji Emrîkiyar û û wa bidin fêmkirin gi qîma me tê gi Erebê Sunne me qebûl bikin da ku karibin qamçê Erebê Sunne ser pişta xwe rakin çêtir gi ji ji Be'siya zalimtir bin ser serê Kurdan. Û Mamoste hêdî hêdî. Mamoste Ehmed tiştek di vir de heye dema niha de Çi Rûsya çi Amerîka li başûrê Sûriyeyê behsa Der'ayê ji te re bikim, ji opozisyonê re gotiye yan hûn ê bi bêjin deselatdariya rejêma Esed razî bin, heger a duê jî divê hûn razî bibin. Yanî ti eger pêşî anîn. Di pêşerojê de jî niha Rojavayê Kurdistanê jî rejêma Esed wa vegere heye. Tu bêjê tu nebêjê niha rejêm Rojavayê Kurdistanê kontrol dike. Çi çare çi ye ji bilî wê çendê û biraderek dipirsê di komentan de dibêje Gelo di dema niha de ku roj halo aloz bûye, rola serkirdeyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Ana serkirdeyên Kurd rola we ne ne ji min û te tê xwestin, ew zanin çilo çareser bikin. Ji xwe re rola wê halê Kurda çi bû, halê dozê ji me re çi bû, îşê min ji serkirdeyên Kurda tune. Rol di çareserkirina krîzê de mamoste Ehmed, rol di çareserkirina krîzê de, mebest jê ew e. Me me got, min got berî anha, Emerîkî pişta xwe nadin me heya ku Erebê Sunna nebînin û tîfaqê bi war girê nedin û li ser xesairê xwe bi wan neweqiînin. Heya na di baweriya min de ew nedîtinin. Lê ge ew bidiyana wê wê bi wa biweqiandana û bikirana hakim ser me. Ema gi dibê wela rejîm vedigere herêma kurdî ma ji vir çûyî hê herêm yanî ji herêmê neçûyî rejîm. Her çar fir'e hîn mewcûd in. Fir'eyê emn-i dewlê, emn-il eskerî, emn-i siyasî, emn-i cewî. Heya bi emn-i cînayî hîn mewcûd zaid. Hîn metarê rejîmê mewcûd û teyarê wê herbî lê nin. Hîn fewcê eskerî ê terteb hîn mewcûd e tev eskerê wê na. Îdariyên piçikî sivik kiribû, hin tişt mişt xistibûn destê PYD'ê de, lê ew îdariya hanê, ew tiştê xwe yê îdarî wê vegerîne. Weke esker, di baweriya min de esker bi rejîmê nemayê ku wek berê biferişîne. Wê îdariyên piçikî Baş e mamoste Ehmed zêde veger me devte ez dixwazim di kem de behsa rewşa Sûriyê bikim piştre biçime derbasî rewşa Rojavayê Kurdistanê wê çawa bandorê li rewşê bike lûtka Helsinkî bêguman mamoste Newaf Dema niha de weke tê xuyakirin bûyerên Sûrî ku dine xuyakirin gulopa kesk ji rijêma Esed re hatiye pêxistin, her devereke bixwaze êrîş bike û piştevaniya wê jî tê kirin ji aliyê Rûsya ve û bêdengiya Amerîka û Êran jî di heman demê de piştevan e jê re. Eger rijêma Esed di vê bihêzbûnê de berdewam bû û tevayiyan bêjin navçeyên Rojavayê Kurdistanê ku bixwaze kontrol bike tê wê wateyê ku Rijêma Esed bi ser ket di şoreşa Sûriyê de. Spas. Silav û rêz ji bo te û hemû temaşevan û mêvanê te. Ê min ji xwe mamosta Fewaz baş îşare kir. Destpêka şoreşê de hinek şaşîtiyên mezin çêbûn, gunhê mezin opozisyon dirajiyê de, ew hêviyê dewletên ku dixwestin rejîmek wek rejîma Beşar el Esed di vê deverê de nemînê hêvî birîn. Hêvî birîn gihişte qonaxekî xelkê her desthilatekî li deverekî çêbû ji Dêrikê hetanî Hums û Hemayê û Idlibê xelk poşman bûn rejîmê mixabin. Bi kiryarê xwe yê xerab ne bes ew xelkana poşman bûn, dewletê derdora wê jî. Mamosta Fewaz amaje kir Îsraîla ku dewleta ku her timî hazir e di bin mêzê de a ku divê destê wê hemû guhertinê di Rojhilata Navîn de hebe, ew ê jî bêhêvî bû ji vê opozisyona, ji vê muaradahanê dît evaya bêhêvî ye. Ji xwe îcar gihişte qonaxekî destê Sûriya bû meydanek ji lîstikvanê ji dervî Sûriya. Ne rejîm lîstikvan bû, ne opozisyon lîstikvan bû giha qonaxekê, ne Kurd lîstikvan bûn, hemû pêkhatiyê Sûriya hemû man destek û alav destê dewleta re. Ê min baweriyê min de sûd jî destpêka Biryara ku çareserîk bibe gihişte qonaxekî, ev dewletê xwedî rol û xwedî bandor û baş qurbanî jî dan di Sûriya de, gihiştin qonaxekî divê çareserî bibe zûtirîn dem. Wê çaxa ku Tirkiye û Îran û Rûsya hazir bûn, Amerîka jî wek eynî şêweyî di bin mêzê de baş destê wê û sinyalê wê hebûn, wek tefwîdekê hebû karibin çareserîkê bikin. Ew çareseriya hanê gihişte qonaxekî anha Helsinkê wextê tê, êm ez nabînim xurtbûneke ya vegereke ji rejîmê re. Ez dibînim tiştekî gihiştiye qonaxekî divê çareserîk bibe ji krîza Sûrî re. Ez ê temam bikim. Bûyer dine xuyakirin ku bi tenê bihêzbûneke piştevaniyeke ji bo Baş e ê min ez nabînim bi wê rengê ku anha tê diyarkirin tê xuyanîkirin ez wilo nabînim. Ê min a ez dibînim a ku ewa Bexdanof amaje pê kir, got divê hemû navçê Sûriya vegerin di bin desthilata rejîma Sûriya a desthilata fermî a ku heta anha îtîrafek fermî pê heye bi hemû dewletê derdora Sûriya jî û bi dewletê xwedî rol jî. Divê bizîvirê nav destê wan, divê Hinek aramî çêbê. Divê şer nemînê, ew yek ji biryarê sûd şî bû, divê şer nemînê, divê şer bisekinê heta ku karibin çareserîkî ji krîza Sûriyê ve bibînin. A dinê wextê dibêje divê kes nemînê biyanî leşkerê desthilatê çekhilgirê Biyanî divê di navça Sûrî de nemînin, tev li Tirkiya, ew wê çaxê ne bi Amerîka, ne bes Amerîka bi nav dike, Îranê bi nav dike. Ew Îrana ku mamosta Fewaz got, Îran anha rejîm bi xwe bûyî du beş. Leşkerê rejîmê du beş e, beşek jê di bin desthilata Rûsya de ye û beşek jê di bin desthilata Îranê de ye. Temamî di bin desthilata rejîmê de nemaye. Anha rejîm bi xwe di hemberî Du, tu xeyarê gelkî zehmet e. Tu xeyarê gelkî zehmet e. Dev ji Îranê berdê îşê wê xirab e. Dev ji Îranê berdê îşê wê xirab e û bibêjê ez ê Îranê bihêlim îşê wê xirab e. Û Îran jî nikarê zû zû pencê xwe vegerînê ji ber ku hêza xwe û qeweta xwe û hemû tiştê xwe li ser ser vî karî dîtiye divê Hîlal Şîî bi cî bi cî bike, divê destê wê, destwerdana wê di hemû dewletê Rojhilata Navîn de bê, di welatê Erebistana Erebistanê de bê. Van xelka bi kar tînê ji bo bêjê ez ciyê problemê me, ez ciyê muşkilê me, wextê ez razî nebim wê aramî tu carî çênebê. Ev vê ji wan re dibêjê. Ê min ez dibînim dawiya wê ez ê bibêjim berî ku tu Pirsê bike, ême ez dibînim eva ku anha helak demikî ye. Mueqet e, ne temam e. Wê peş wêna wê tewafuqek û îtîfaqek duwelî heye, wê dû re çareseriyê bibînin çi rengî ye. Heta kîja demê wê di bin desthilata rejîmê de bimînê, heta çi demî wê şeraketek heqîqî çêbê, wê heta çi demî hilbijartin çêbê di Sûriya de, wek rêkeftina Koma Navdewletî, ez dibêjim ew e, her ew e, dawiya wê jî mêza Koma Navdewletî ye, wê bizîvirin wêna, wê çareserî di wir de bê. Ne mana xwe hêzeke û xurtbûneke û ew metirsiya ku çêdibê rejîm vegeriya, Ka nû tiştek nebû, hêza xwe, qeweta xwe vegerandiye, ez dibêjim ez wilo nabînim. Baş e mamoste Naf. Mamoste Fawaz, mamoste Naf dibêje yekem hengav ji bo çareserkirina krîza Sûriyê divê tevayiya Sûriyê bikeve bin destê rejêma Esed e weke Bogdanov gotî. Baş e bi nerîna te ti çareseriya dî nebû ji bilî vê çareseriyê yekem hengav ji çareserkirinê divê tevayiya navçeyên Sûriyê vegerê bo rejêmê. Di vir de pirsiyarek tê kirin baş e Ev hemû xûnrijandin, wêrankirina Sûriyê, derbiderî, koçberî, binçavkirin, kuştin di zîndana de, eşkence, tiştekî Sûriyê li ser hev nemaye. Eger ev çareserî bû di destpêkê de, ta ku guhartin di Sûriyê de çi bê, ji ber çi ev qas tiştê çêbû heta roj bi vî awayî lê hat? Belê tedî di meselê navdewletî de yan di meselê şer de yekî bi nezanî heşî va camêra xwîn gelek felen cê rêz û îhtîramê û gelek qurbanî hatî danîn em pê dêşin jî wek yanî halak niştimanî di hundirê Sûrî de em beşek jê ne li her bajarekî wêran dibe ew bê em pê dêşin lê bi nezanî mamoste Newaf jî dîsa anî ziman Yanî ew nezanî xwediyê xwe dikuje yanî. Yanî bi rastî wana bêhtir tade li xwe kiriye dema bi nezanî rahiştine vî îşê û wî şiklî berdewam kiriye. Ez dixwazim bêjim îro ket qonaxa em nebêjin dawî lê qonaxa aramiyê di Sûrî de tê xwestin wek min anî ziman yanî ew çekana kom bibin. Lê gelo Wek te te dibêje, tu behs dike yanî ew nîzam wê destê xwe deyne ser her herêmê wek berê ji xwe wek berê venagere. Belê. Yanî ew xelkê hesab jê dikin nîzam, rejîm, veger wek berê tew ew tune. Çi heye? Îro ro yanî di dewletê xwedîhêz di bin destê wan re derdikeve siwa destûrê Yan rewşa pêşeroja Sûrî bin destê wa de yê bêhtir û hinek dewletê dijî ana bi xurtî Îsraîl jî daketî ser xetê. Ew rengê herêma yanî îdara herêma ana wa yê Rûs jî destnîşan dikin ji bo herêma Kurdî rewşekî dibêjin nêzîkî rewşa Kurdê Başûr be. Yanî rewşekî van pêkhateya ne ta bi timamî di bin destê rejîm de û rejîm destê xwe de û hala diktatorî ew çû. Yanî hala îdarî, hala ew pêkhateyê xelk xwe îdare bikin li başûrê Sûrî jî, li bakurê Sûrî jî li her cihekî ev pêkhateye hene wê ew li gor wa encûmenê xwe cihî, li gor ew wa rêveberiya bê avakirin bi alîkariya wana wê ew bibe. Ji ber em bên a dawî jî yanî gelo rejîm di warê leşkerî de bi ser ket, yanî gelo yanî Kontrol û desthilat ma dest wê din ne ew e. Rejîm nikare herêma Sûrî û xaka Sûrî bin destê xwe bike bi rastî. Yanî bi hezara şehîd û qurbanî û wêrankirin hatine kirin. Erê bi ser ket û çekê giran nema bes ne mana wê kare kontrol bike yan destê xwe deyne ser bi rastî. Ve ji bo wê tê xwestin yanî ev her du dewletê mezin dixwazin Ew herêm rêveberiya xwe bikin bi şêweyekî lê welatekî ne ji hev ketî qut qutî nebî yanî fe dibe rengê federaliyê nêzîkî federaliyê yê bi rastî ew îca tefasîlê wa dimîne di qonaxa dawî de wextê ixraca wê bibe wê bêtir xuya bibe. Baş e mamoste Ehmed zê birxwedma devte dubare mamoste Newaf dibêje ku divê yekem hengav Navçeyên Sûriyê ya destê rejêma Esed werine kirin. Mamoste Fazî dibêje, rejêma ger vegere jî nêweke pêştir bê, nikare wê kontrola bihêz bike li navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî. Bêjin qonaxeke demkî ye ango mueqet e ku tê de derbas dibe Sûriyê. Weke ku biraderekî bi navê Ehmed Muslim jî dibêje, tu rola. Opozisyonê nema eger hat û rejêma Esed vegeraha weka caran û vegeraha ku navçe kontrol kirin. Di vê derê de doza gelê Kurd, mafên gelê Kurd eger rejêm vegere û opozisyon jî ku rola wê nema di Sûriyê de ew proseyên ku di rêya opozisyonê ve jî werine pêşkêşkirin bijê ti qîmet ji wan re namêne û rejêma Esed jî ti nikare danûstandinan ger bike. Doza gelê Kurd berê wê kete ku dirê de wê çi çarenivîsekê bîne. Di pêşî de ji xwe tew ez giyan çareserî min nîvê wê got û nîvê na hat veqetandin te da mêvanê xweştaxalî. Ez ê çareserî bêjim li gor nerîna xwe. Çareserî çi? Yanî îro bû wextê wextê gi rejîm vedigere newlo. Wextê gi rejîm vedigere çi çi xelkê biyanî heye du bixradek. Yanî du bixradek wê pkk jî here jî. Pkk wê here Qendîlê. Ji Qendîlê şixulik wê heye li wê de. Ez muraqeba wed'ê duwelî dikim. Ez bala xwe dêmê DAIŞ dira Efxanistanê wê ji Efxanistanê xuyayê wê biherike Îranê û tiştê ku bi serê Sûrî de hatî wê bi serê Îranê dibe. Û wê îca PYD li wê de ji xwe şixulê wê li li Rojhilata Kurdistanê heye. Wek ku çilo em demirandin wê li wir jî wa bidemirînin. Li vir çi ji encûmenê tê xwestin? Tê xwestin xîtabek muwehhed. Dîs istikrar dikim, divî bi xwe bigihînin Emrîkiya. Divî bi encûmen fêm bike ku Emrîkî dixwazin wa bibînin bi war biştan û çareseriyê bi war bibînin. Ya ez ê carek din bêjim, encûmen du carî çûye Emerîka, Emrîkana dawiya hemî civata ji war digot ana we çi divê me ji we fêm nekirî. Yanî em naxwazin bigihê wê qûnaxê carek din û dîsa Emrîkî bê ana we çi divê. Emrîkî li encûmenê digere. Lê digere bi dest û niga lê digere da ku qediya û doza kurdî bike joker, bike wek qeremûşka di nav lep nav wecê Erdogan dibe. Tu bi a min neke min e. Ev doz heye wê di nav te de jî bişixul û li vir jî bişixule. Wek encûmen çi qeysî kari jê fêde bike û çi qeysî kari xwe bigihîn Emrîkiya. Hûn li Emrîka digerin û Emrîkî li we digerin. Ma xîtaba xwe hûn biwehidînin. Ma hûn Tekane tekane yanî mesela 16 ji 12 partî encûmen jê çêbû bû mefrexa partiya. Yanî ev mefrexa henê divê li hevdû bikin, divî bi xîtabek, divî bi daxwazek wa daxuyaniyê wana û xuyayî bi. Em ser herêma xwe ne. Ser herêma xwe yê dîrokî nin, mafê me jî divê çareser bibe di hundirê Sûriyê de. Ji Emrîkiyar bêje heger tu li Erebê Sunne digere bibe hakimê me em ew eqelî ne me hukum dikin ser ekseriyê ya ser sera û ser çava em qebûl dikin ev jî Erebê me yê mentiqê nin û herêma me ye û em ê bi hevdûr bijîn di Sûriya kinê de heya deh sal din heft sal din heşt sal din bine bê kêm zêde Wê çareseriya doza kurdî çilo here. Yanî nayê rehilandin, nayê îbadekirin hela doza kurdî bes ê belkî bê rehilandin piçikî. Ji encûmenê tê xwestin gi herin ba Emrîkiya û û wê Emrîkî bên cem wa da ku gi encûmen îstimal bikin di wecê Erdogan de. Xaka me têkev bin nigê Erdogan de wek gi çilo ji Qubris derneketî wilo wê ji xaka me jî dernekeve. Divê encûmen vê fêm bike. A dinî bêtir divê fêm bike. Yanî Herêma Kurdistanê tiştek nema û ji me re nekir. Camêra ser serê me û bavê me. Tiştek nema û ji me re neqed û hilûlê xwe bi sê neqla ji me re qedimandin, bi hersî rêkeftina em me li hev nekir. Em ê bê PYD'ê nekin. Û a em ê wilo bêjin. Ana ma çi divî bi encûmen fêm bike ge Emrîkî biviyana hel bikirana Doza kurdî çareser kiriba wê ji Herêma Kurdistanê çareser kiriba. Fe dixwaze gi doza kurdî her perçakê bi bi tena xwe jêr hel bike. Divî bi divî bi encûmen xweşik vê fêm bike. Ne gi em xwe bibirin. Yanî mamoste mamoste Ehmed bi nerîna te encûmen bi erkê xwe weke li ser astê navdewletî bi temamî rabûye yan jî kêmasî ketiye tê de? Me, em divî bi encûmen xweşik fêm bikin û doza kurdî li hundirê Sûriyê li ser du qit'ayî, ser du perçe. Perça Kurdistanî yê, em xwe nabirin ji hersî perçê din. Em perçak ji Kurdistanê ne û lê perçê din jî niştimanî yê yanî em qit'ak wetenî yê. Divî bi em çareseriya xwe bi xelkê derdora xwe re bikin û bi herêm bi herêma ku em tê dijîn. Yanî çênabe em xwe bibirin ji niştimaniya xwe. Îro serê pênc sala ez bala xwe dim xîtaba Encûmena Niştimaniya Kurd tim û tim Kurdistanî ye. Xwe ji beşê neştimaniya Sûrî xwedayî alî piçikê înziyah bûyî jê. Divê lê veger û xurtî berî Emerîka here du meh sê meh jêr mane heger pişta xwe da me çû ji me di. Hewara Xwedê Teala banga min ji Encûmenê re yê Emerîkî li wa digerin. Ew jî divê herin ba Emerîkiya û fêm bikin bê heyra Erbîl. Ji xwe hakimê wê heye û Qendîl jî hakimin wa yê siyasî û eskerî hene. Îşê me ji wa tune, îşê me ji me heye. Em perçakin li Sûriya, ji Sûriya divî bi çareser bibi doza me di hundirê Sûriya. Te çi dixwest ser sera û ser çava me bihate bikin. Di baweriya min de ev çareserî ye. Ya na em li ber çûn di baweriya min de em ê bi carkê rîca li ber herin. Med lê gera min bimîne mamoste Newaf. Li Rojavayê Kurdistanê du alî hene. Di nwênerê xelk wek ku ew dibêjin xelk her kes û aliyek girtiye. Encumena Niştimanî ya Kurdî ye û PYD ye. PYD weke tê xuyakirin Rojavayê Kurdistanê li gor ku bûyer û kiryarên encam de dê kuştin, revandin, tarankirin, tîrorkirin, koçberkirin nehêlê ku xelkê Rojavayê Kurdistanê serê xwe bilind dike. Di heyamê heft salên bihûrî de ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê girtiye ber, ji rejîma Esed wergirtiye, bi hezaran xortê Kurd dane kuştin û şehîd bûne. Ev karê aliyekî Kurdî ye. Aliyê dî yê Kurdî weke Mamoste Ehmed dibêje, Amerîka lê digerê, Amerîka dixwaze prosalgerî pêk bêne, em bêjin û rêkkeftin em behs bikin, lê ew nizane xîtabek ku jê tê xwestin ku nûnerayetiya gelê Rojavayê Kurdistanê dike Li ser astê navdewletî kêmayiyê di wî erkî de dide xuyakirin. Sedem jî çi ye? Eger hat û di her du alî bi vî rengî bin, berê me li ku e? Spas. Ême ji xwe bi ter derket muarede yan opozisyon eva ku mamosta Ehmed dibêje niştîmanî, Encûmena Niştîmanî Kurdî nefikiriye, dibêjim ji xwe niştîmanî fikiriye û beşek ji hela niştîmanî bû, wextê bû beşek ji opozîsyonê û ji ser mêza giftûgoyê ji xwe beşek jê bû. Yekem çişt çareseriya Sûriya bi giştî bû, di nav wê de mafê hemû pêkhatiyê wê ne. A dinî ku Amerîka û hemû dewletê din, ez dibêjim Tu carî jî Amerîka jî di wê baweriyê de û ka çawa daxuyaniya Kongrê Riyad a di du yan rêkeftina Riyad du ew daxuyaniya derket, ew nama ku derket li ser disekinê mafê hemû Pêkhatiyê Sûriya wek hevdu, Sûriyek taze, Sûriyek nuh di pêşerojê de mafê her yekî tê de parastî bê. A dibê tiştê ku bû wê çaxê jî di wê her demî jî Amerîka jî digot tu rêkeftinê siyasî navbera wan û beşê PYD'ê yan ku tev demê de Tune ye, bes gerekiya Amerîka wê wextê hebû. Armancê wan î sereke ji bo şerê DAIŞ bû, ji bo şerê tîrorê bû, wan bi kar tanîn heta wê qonaxê. Heta anha çiştik sereke heye hetanî ku tu karibê hebûna xwe çêkê di ser xaka xwe û erda xwe de divê dewletê herêmî ê derdora Kurdistana Sûriya Razîbûna wan hebe. Divê metirsiya te li ser wan tune bê. Bigihin astekê ku metirsiya te li ser wan tune. Ez dibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî di vî warî de baş kar kiriye. Di asta navdewletî de û Amerîkî gelek cara dîtine û di vî warî de baş kar kiriye û tu carî jî tu carî jî baweriya hemû dewleta jî henin û xelk hemû jî dizanin pêşerojê de tu carî wê aramî di deverê de çênebê ku Pêkhatîk ji pêkhatiyê Sûriya bê maf bê û nemaze Kurd wek pêkhatiyê di dua û ago herî xirabî û bi serê wan hatiye û herî tewanbarîk xirab di serê wan de hatiye û êş û eskenc û hevqa sal dîtiye. Ê PYD hela gidiye û tiştekî diye, ez dibêjim PYD wek pkk heta anha li wa dinerin wek beşek biyanî. Heta vê qonaxê li wa dinarin wek beşek beyanî, beyanî weke Êraniya li wa dinihêrin, weke Hizbullah li wa dinihêrin, weke hemû çekdarên desthilatên navça Sûrî de li wa dinihêrin. Lê belê em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em beşek in ji çareseriya Sûrî bi giştî û di nav wan de cîbicîkirina mafê miletê me di nav çareseriya Sûriya bi giştî de. Baş e mamoste Fewaz. Çikî vegerma paş di pirsa xwe de pirsa wê niha li Sûrî navçeyên kêmkirina astê şer heye, dema navçe heye di bin destê rejîma Esed de, hebû di bin destê opozisyona Sûriyê de, navçeyên Kurdî bi nerîna te em niha karin çi navî wiha bikin, navçeyên kêmkirina astê şer yan jî navçeyên desthilatdariyê ku di bin desthilatdariya Tirkiye û Amerîka de ne? Yanî bi me wate menatiq nifûz. Yekem car dixwazim tu pênasekê ji vê çendê re bikê û eger heye ku ew navçeyên Rojavayê Kurdistanê rasteyê wê çarenivîsê bin ya ku niha Der'a rastî bû. Belê ji xwe ew herêmên bêhtirê wê yanî Kurd tê de dijîn. Belê. Wek tên lê navkirin yanî Rojavayê Kurdistan yanî beşê pir tê de Kurd in. Yanî taybetmendiyek wê heye. Li cem dewletê derdor jî li cem dewletê xwedîhêz jî yanî. Meseleyek dîrokî miletekî pêkhateyekî Sûrî tê di jiyana xwe dikin. Di do me xwest nexwest yanî bi navê vê pêkhateyê şerkî û beramberiya tîrorê bûyî yanî qurbanî gelek hatiyî danîn. Belê. Bi nisbet bi çi navî tê gotin hêza Sûriya Demokratî be heger başqe başqe be yanî bi navê carna YPG be lê Kurd ew bûn miletê Kurd ê qurbaniya wê danîne û tê de bi ser ketin yanî tev li wan qurbaniya û mezin bûn jî ne li gorî mafê Kurd bê stendin yan tiştek jêr bê cîbicîkirin nebûyî lê tiştekî hatî ev jî yanî hinek hesabê wê hey yanî li nav dewletê xwedîhêz hesabê wê heyî gê ev miletaya wek biraderê hêja Newaf jî yanî anî ziman yanî li cem van dewleta hesabek heye ji ber divê çare bibe heger çare nebe ew rew jî wê bimîne di wê hala yanî hala ne ne aramî di hundirê Eger heye weke dira elê werê. Na tew wê nabe yanî lê tiştek heye bi rastî yanî ew mesela pkk û hebûna wê ji xwe divê çareser bibe yanî ez jê tekîd ez dibêjim yanî û ev jî ji xwe kaxeta Tirkayê a îstimal dike û bi rastî heya kîja ez tê jî Tirk mustefîd in yanî mustefîd in ji Rûsa, mustefîd in ji Amerîkana, mustefîd in ji van nakokiyê hene, mustefîd in ji hebûna pkk. Ev pkk wek ber çav jî tu dibînî vayî guhertin bi xwe bi xwe yanî xuyayî ew rol yanî ew dext li ser wana hatî kirin xwe biguherin. Bi çi şiklî bi sûreta bi ala hilînin bi hinkî radestî rejîm dikin meselen xwe pê vedişêrin lê nayê veşartin yanî heya dawî her heyê ew wê texmîna min yanî di bin siya Van dewleta wê halak nuh bi nisbetî herêmê çêbibe. Belkî birayê Ehmed xwest destnîşan bike yenî hala niştimanî ne hala Kurdistanî a em dixwazin bi rastî yenî em dilê me dixwaze Kurdistanî lê hala niştimanî a ava bibe ji pêkhateya Ereba û Kurda û Mesîhiya û îla axirî bi alîkariya van dewletê xwedîhêz Halak ji bo rêveberiyê yanî ew îdara xwe bikin. Ew herêma ya wê ew bibe tesewira min wê bi aramî derbas be. Yanî bi bê şer tesewira min yanî wê derbas be. Baş e mamoste Ehmed, weke ku di ragihandinê de hate behskirin ku di lûtkeya Helsinkî de Vladimir Putin pêşniyarek li ser Donald Trump kiriye ew jî ew e Teban bêguman ne cihê piştrastbûnê bes wekû ku hatiye ragihandin zê ser wê egerê biaxivûm pirsyarê arasteyî te bikim. Bi jê ezmûna Herêma Kurdistanê wê Rojavayê Kurdistanê jî dubare bibê. Bi nerîna te Rûsya di vê pêşniyarê de cidî ye yan jî Rojavayê Kurdistanê amade ye ku em bêjin ezmûneke weke ezmûna Herêma Kurdistanê lê dubare bibê û tavhatineke niştîmanî di navbera her du alî hemû aliyan de çêbibê û Şerê navxwe çênebê. Zanin yanî çi kurdê heyê, çi kurdê heyê ev daxwaza wî û hêviya wî na yê di jiyana wî de li Sûriyê û ji dervî Sûriyê jî. Hema yekî ji Mahabatê bîn yan yek ji Amedê yan yek ji Hewlêrê wê tu jêr bêje te çi ji kurdê Sûrî divê wê ji ter bê xwezî herêmik wa çêbibe. Îca ne xasim em miletê Rojavayê Kurdistanê bi hêvîk xweşik ji mer çêbibe herêmek kurdî wek Başûrê Kurdistanê. Lê wê gelo çilo çêbibin ne? Berî anha min got, Emerîkî ma du meh heya bi sê meha herin. Got çûn pişta xwe dan me wê salek din vegerin. Salek din tu nema bi dest bi dest tevgera kurdî dikeve ku wa bibînî. Îro li wa digerin ew jî divê li wa bigerin. Yanî ez tenazilê ji vê banga xwe nakim. Divî bi. Encumena Niştimaniya Kurd wek kutle xîtaba xwe bo tewhîd bik û a din yanî îro 12 partî ne newlo 12 partî heya ku ev encumen çêkirin her partîk xîtaba wê şiklik muxtelif ji a din tev giş di hundirê Encûmenê de ne. Di vî xîtaba gişa bê wehidandin bi wê xîtabê bi Emrîkiyar biştexilin. Emrîkî giçûn wê sala bê vegeriya sal û nîvik din wê ana Emrîkî medeniyên derkevin eskeriyên bimînin. Ji bo ku çavê xwe ji întîhakata bikin ji ber wê wê hîn heflak din yanî di Sûriyê de gelek fusûl hene. Hîn feslên dûvdirêj mane ji ji şoreşa Sûriyê re. Ew ew feslê xerab wê çê bibe, Emerîkî dixwazin çavê xwe jê bigirin. Çavê xwe jê bigirin wê çavê xwe ji me jî bigirin. Ger gi îro Erdogan derbas bû çi wê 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 wî wî derxe. Ji ber em bala xwe dêne. Îro ez ê du deqa vê jî şîrove bikim. Şoreşa Sûrî du însan tê tev diketin. Yek jê Emerîka Erdogan kir Umer bin Xetabê Sunne. Hişt gi Tirk gelekî pere û sîlah bidin opozisyonê newlo. Heger Sunnî bin, heger Selefî bin, heger elmuhim Sunne xistin dawa Tirkiya de. Li vê de Nimr pilingê pilingê Şîa kî ji kê med'ûm bû? Ji Rûsya. Û ew kirin yanî ew Îran kirin mezinê Şîa û Tirkiya kirin Umer bin Xetabê Sunne û pê li hev dixin hundirê Sûrî de. Li vê de li vê de herêma Kurdî tev zikê Sûriya em bê weset Sûriya Sunnî di vî bi giş tabi'ê Erdogan bi dimnin Îqlîm Kurdistan Sûriya heger bê bîra te hînberî du meha jî li ser ekranê tilvizyona we me ev got kek Zinar. Gi bê bîra te min carek din gelek cara ser ekrana tilvizyona we gotî min got ez ditirsim ge em pe'ra Erdogan bin. Ge em pe'ra wê bin ge ket herêma me din nema jê derdikeve wek gi çilo nema ji Qubris derdikeve. Bi hêvî me ji encûmenê xîtaba xwe biwehidîne here ba Emrîkiya û xaçirêk vekirîne ge bigihên ba Emrîkiya. Emrîkiya Deriyê xwe ji war negirtî, tim û tim ji war vekirî. Lê xîtabek divî bi ew ji îtîfaq bibin ser xîtaba xwe û xîtaba xwe jî îro pê ve binivîsînin û îlan bikin ser medya û ji miletê xwe re jî bêjin û xwe bigihînin Amerîkiya ji war bêjin em miletek in li ser xaka xwe dijîn, em ne neyazek in ji ezmana neketin û em ne mêvan in. Em xwediyên xaka xwe nin û heyra te çi qerar da, em çi biryar te da, em es-sem'u we-ta'a. Çêtir ge Erdogan bê û xaka me têxe bin nigê xwe di. Belê. Mamoste Newaf eger ti komentên te hebin dikarê kerem bike dane Walayi min bes ez hez dikim mewduê ev metirsiya Tirkiye, Tirkiye wek dewletek nikarê bêyî koma navdewletî tiştekî bike. Bara baş em zanibin ji destpêka şoreşê de Tirkiye xwe dirakişand ku derbasî navça Sûrî bibe bi çekdarî derfet tune bû. Bes mixabin gihişte astekî ew jî ew jî gunhê wê wek Kurd em dirajinê de beşê tev demê beşê peye de em dirahijinê de gihaşte astekî bawerî ki li cem Rûsa û Tirkiye Amerîkiya çêbû metirsîk ser sînorê wê heyî hetanî ku derbas bû Efrînê jî. Erê derbaskirina Efrînê jî ne ji ber xwe derbas bû di bin erênîk dewletî tevl û rejîma Sûrî jî şerîk bû derbaskirina wê de tiştin ji bo Destpêka çareseriyê, destpêka çareseriyê. Ê min ez nabînim eva ku dibêje. Ji xwe mamoste Ehmed gelek cara got yek xîtab bi rastî eva ya tiştekî baş e û em jî dibêjin gerek xîtaba me yek bê. Bes tesewira me de xîtaba me baş yek e. Ji ber ku komîtek me heye navê Komîta Peywendiyê ji Derve ye. A ku nûneratiya Encûmena Niştîmanî Kurdî dike, a ku diçe Elîzê, a ku diçe Pikoçka Spî, A ku ço Rûsya berî çendakî. A dinî mewzuê Rûsya, Rûsya te pirsek kir ez dibêjim belkî bersiva wê. Rûs ez dibêjim wek dewlet wek tekez jî kirine ji şanda me yê Encûmena Niştîmanî Kurdî re tu mişkile li ba wan tune ku çareserîk ji bo mafê Kurdî bibe û hêviya me ew e em karibin dawiya wê bigihin wî astê ku baweriyê wan çêbê pêwestîk bi cîbicîkirina mafê me û devera me û taybetmendîk me di Kurdistana Sûriya de. Baş e mamoste Fawaz dawîn pirsyar bi kurtî ji ber zê wê pirsyara ez tey her sê mêvane bikim ji ber çê di dawîn xulek de dawîn deqe de. Welatên zilhêz pişta Kurd e dibirdin. Bi nerîna te kîja alî tometbar e? Kêmasiyê dike ta ku piştevanî ji Kurdan re çi xwe welatên zilhêz xwe vedikişên çi pişta Kurdan tê berdan? Kîja alî tometbar e? Kêmasî ji Kurdan e yan welatên zilhêz bêwefa ne? Kîja ji we ye? Te dî yanî dîroka Kurda û perçebûna wê bû. Eger ev bersiv bi rastî vedigere Sykes-Picot yanî wextê perçe bûyî yanî her perçakî ketiyê nav welatekî bûyî pehra wê na îro rojî biryarekî pir mezin û û yanî Karibin vegerînin wê halê van çar dewleta nerazîbûna wan a dixuliqîn yan dijminatî ya ew jî mezin e bi rastî yanî Kurd jî gunhê wa heye yanî me xwest nexwest ew rewşa tedî amil mewdû yan bêjin rewşa navdewletî yan amilê zatî ê bi xwe bi xwe ew jî heye yanî kêmanî bi rastî her heye îro ro Rewşa çêbû di Sûrî de Kurd heger wek daxwazê Serok Mesûd û wan kongir wan civatê çêbûn yanî wan yanî hevpeymaniyê çêbûn heger bi serî bû bana erê wê îro rewşa Kurda bi rastî ne ev rewş ba yanî îro rewşa Kurda zeyîf û xerab e. Bêhtir bêhtir yanî ew ew aliyê desthilat bû ew tawanbar e. Bêhtir ew xwedî Baş e mamoste Ehmed heman pirsyar, kîja alî bêhtir tawanbar e? Ê mane êg raci sîlahê xelkê û kirê da ketî qada Rojavayê Kurdistanê ew tawanbar e. Ma kê xelk hecirandin? PYD xelk hecirandî metlûb bû jê yanî bi eqd û û sefeqat da ketin. Şixulê wê na gi Abdullah Ocalan ji hepsê derxe pkk. Şixulê çareseriya doza kurdî bike li hundirê Tirkiyê. Çi şixulê wê nav Rojavayê Kurdistanê ketî? Şixulê siyasetmedarê Rojavayê Kurdistanê çareseriya bi rejîmê re bin ya bi opozisyonê re? Çi şixulê wan li cem me bû? Şixulê ku wa tikî tenê hebû. Hatin 400,000 xortê me hecirandin ji bo ku xarîta me û Dîmografiya me pê bê guhertin. Ji ber wextê ku xort nebînin wê wê bi rehetî ev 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 nexşa Kurdistana Rojava bê guhertin. Ev yek a di dua ku 27,000 xort xistin bin axê di ber çi û ser çi di wan xistin mearikê ne Kurdî di du a sisiya gihatin û bûn rejîm û bi Kurmancî ştexilîn. A çara Encumena Niştimaniya Kurd gi xîtaba wê na qewmî bû. Hatin perçiqandin ji ber ku bi rahê vî di encûmenê de hebû karîbû muxataba Emerîkiya kiriba ew nekirin. Baş e mamoste Ehmed. Mamoste Newaf heman pirsyar kîja alî tawanbar e? Min ez dibêjim ji xwe dewletê zulhêz her wextî jî li berjewendiyê xwe dinerin li alîkî. Li aliyê din jî tê xwestin ji Kurda her wextî di wextna de kêmasîn çêbûye Kurda nikarîbû baweriyê van dewletê zulhêz çêkin û karin parastina berjewendiyê wan deverê de bikin. Anha gihiştine qonaxekî Kurd ê herî baş tê qebûlkirin ji van dewletê zulhêz wek kesin orte, wek dijî tîrorê, dijî misilmantiya muteşedid wek dibêjin, bi mafê mirovan re ne, bi mafê jinê re ne. Dibêjim ev lazim e gereke anha em baş karibin ser vêna bisekin, ser wê jî em bi tekîdê bikin, em metirsiyê li ser Tu miletê ku em wan hevbeş in bi hev re, em metirsiyê ser wan çênakin, tekez bibê, tekîd bibê û çaxê wê ev qonax qonaxa. Belê temaşevan hêja di dawî de gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye û gelek spas ji bo mamoste Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî û gelek spas ji bo mamoste Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî ku li gel min bûn. Gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevan bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.